Fiqî da jî tişkî sifetîkî tune ye. Ji Xwedê Teala ev birê me jî rokî pêş da bide berdan înşallah. Gelek sipes. Li her du mêze bin. Bi çavê piçûktî ne, çavê yanî dişmayîcî gere meriv nebe. Yanî gere yardimcî bi ji hev bibin. Ji bo yê Xwedê piçûk bike û qapat bike. Û sixintiyê piçûk tu mezin bike, tu him serê xwe him serê aîla xwe teva têxi belê, ya yanliş e. Aviya avî huzûrsiya jî. Ala xwe da ji qise kirinin ew giş hatî jî em car ji herde serî em ê Xwedê ji wan razî be û tu sixintikî di ara wan da nemaye. Gelî bira, gelî misilman ez ê ji we ayeteka Xwedê Teala zikir bikim û înşellah em pir zêde we aciz nakin. Bilê Rebbê me Celle we Ala. Divê Bismillahirrahmanirrahim Ya eyyuhennasu inna xelaqnakum min zekerin ve unsa ve cealnakum şuuben ve qebailen litearefu inne ekremakum indallahi etkakum innallahe alîmun xebîrun Sadakallahul azîm. Xwedê Teala Celle ve Ala divê ey gelê însanla evet xîtabe ji Pêxemberê me Muhammed aleyhîsselatu vesselam re lê belê şimûla ayatê li ser temamê ummet û însanê heta roja qiyametê. Xwedayê Teala Celle ve Ala bê mureteba ji bal û dêkê turemîş kiriye û we zêde kir. Yanê eslê we feslê we ji Adem û Hewa hûn turemîş bûne û hûn bûne qebîle qebîle, eşîret eşîret lî tearefû ji hûn hevdu nas bikin. Ema Xwedê Teala Celle ve Ala bê di navbera evan qewm û milet û eşîreta de Inne ekremek inne ekremekum indallahi etqakum En ekremê we, en qencê we, en başê we ê ku li ba Xwedê Teala Ê ku pir ji Xwedê bitirse, ê ku îtaa emrê Xwedê û Resûlê Xwedê Teala bike Celle we Ala û ê ku hevalê sulhê be, hevalê barişê be, hevalê qenciyê be û gunayê hevalê xwe, xetayê hevalê xwe efû bike, Xweda Celle we Ala dibê em pir ew nêzîkî min in, ez ji wan însana hez dikim. Di vê sosyal heyatê de, di vê îçtîmaî heyatê de em tev birayê hev in. Kesik ji me ji kesî zêdetir nîne. Ancax bi teqwatiyê. Bi tirsa Xwedê Teala, kî pir ji Xwedê bitirse, kî heq û hiqûqê birayê xwe, hevalê xwe, cîranê xwe, gundiyê xwe muhafize bike li ba Xwedê ew baş e. Kî qusûr û xetayê hevalê xwe efû bike li ba Xwedê ew baş e gelê misilmanan. Ê ku bibe sebebê belayê, ê ku bibe sebebê fitinê ew li ba Xwedê Teala ne baş e, ne qenc e ve Xwedê Teala ji wî însanê hes nake. Kî ji me dibe qet nake. Madem ku ev vê Qur'ana anayasa me ye, madem ku vê Qur'ana hanê heq û batil ji hevdu qetandiye, Di temamê heyata me de, di jiyan û heyata me de, di sosyal heyata me de ev Quran eleqe bi temamê meselê me dike gelê misilman e. Wata ku di en meselê me yê biçûk hetanî mezin ku em dest bi vê Quranê yanê em ser vê Quranê xim, li emrê Quranê û sunneta pêxemberê Xweda xim, kesînlikle em xûna hevdu narijînîn, em hevdu nakujin, em malê hevdu tilfê naxin û îcabê van duruman jî nake. Em xetayê hevdu efû bikin, qisûrê hevdu efû bikin, lazim e ku em pir ji Xwedê Teala bitirsin. Ê ku ji Xweda bitirse, kesînlikle tecawizî heq û hiqûqê hevalê xwe nake. Gelî misilmana, pehlewantî ne ew e ku meriv li meydanê hevalê xwe têke erdê jê re serdest were. Pehlewanî ew e gava ku xedaba meriv çêbû, gava ku sinîrê meriv çêbû, gava ku talayekê li meriv bû, meriv hemen tewbe îstixfara xwe bîne, meriv bizane ku ev xedeb ji şeytan e, ji nefsê ye, ji kîbrê ye, Meriv heme bisekine, sukût bike. Meriv ji xwe re heme here destmêjkê bigire, bira ew germa serçavê meriv bi cuda meriv here ya meriv du rikeet sunet bike, înşallah teala ew bela musîbet 5 deqe wê ser me re bi selametî derbas bibe. Yanî Xwedê mihafize bike hema kî ji me kî bikuje çi feyda me tê de heye? Çi kara me çê ye? Hem malê me dere, hem canê me dere, hem em bikevin hefsê, hem ê din bikeve binê erdê ya xwe newîze ev yek kesî bike sûc e. Kî ji me jî bike xeta ye, qusûr e, hem li ba Xwedê Teala hem jî ba însan e. Îja Xwedê Teala Celle we Ala ji vê saetê bi şû de huzûr û seadet û û guven û baweriyê bike navbera me we tevî hevdu înşallah. Ka nevra temamê topula me. Xwedê Teala huzûrê, barişê, yekîtiyê, biratiyê bike navbera vî qewmê, vî xelqê înşallah û Teala. Xweda başê me zêde bike. Ê ku li sebebê sulha Xweda wan zêde bikin û ê ku di riya xerabiyê de ne Xwedê wan jî îslah bike înşallah û Teala. Ji xwe mesele qediyaye, Xwedê Teala ji wan razî be yê ku ne sebebê vê sulh û barişê. Înşallah Teala vî musîbeta hanê jî ew ê bibe sebebê kefaretê gunahê we û bibe sebebê tecrûbê, xisûsen ê ku di vî meseleyê de dîtine sibê roj tornê xwe re, ji zarokê xwe re êdî nahêlin mesele çêbin. Çunkî bi tecrûbe vê fehm kirin ku çiqas tişkî ne baş e. Em berê xwe bidine Îslamê. Em berê xwe didine alima, em berê xwe didin şerîeta Îslamê, em berê xwe didin camîya. Demekî. Ê ku heyata me tenzîm dike, heyata me dike duzenê, ê ku di nava me de qenciyê çêdike, sulhê çêdike, Îslam e. Subhana rabbike rabbil izzeti amma yasifune ve selamun alel murselin ve selametu alel hadirin velhamdulillahi rabbil alemin ve lillahi teala el Fatiha. Xwedê xêra huzûra xwe bike ser çavan. Geçin sonra yine otursanız. Serçavê min. Xwedê xêra we mezin kir. Xwedê xêra we jî mezin kir inşallah. Tamam.